Ji berhemeke din a Dengê Civakê ev dem û hemû demê xweş bînerên hêja em vê hefteyê jî li Amedê ne. Em ê li kuçe û kolanên vî bajarê qedîm helbet rewşa aboriyê, krîza aborî bipirsin. Aborî ango krîza aborî demeke dirêj e di rojeva Tirkiyê de ye. Ka werin em ê jî li kuçe û kolanan bigerin. Rewşa aboriya xelkê çawa ye? Xelk dikare hewcedariyên xwe bikere an na? Bernama me dest pê dike bînerên hêja. Xelkê ku tê bazarê, hûn jî li vê derê bazarvan in, hûn dezgeha we ye. Xelk dikare weka berê tişta bikere? Walla vêga ji birê xwe re bêjim xelk nikare, xelk xeynî nikaribe jî mesela Deh deqe berê pîregek hat got em şeş heb in. Em şeş heb şeftalî bikirin perê têr nake. Em vî bikirin dîsa em gerem vî nekirin. Yanî ekonomiya par ê îsal ne eynî ye. Îmkana însan nemaye weka berê got tişta bikire. Yanî însan wextê tê lê dirêne dibêje perê min tune ka nîv kîlo ka 150 gram yekî hat mesela tişkî kirî rênd perî derneket. Wextê perî wî derneket Ê got abê bira mîne. Ê wextê got bira mîne ez zaf üzülmîş bûm. Yanî vêga ez xwe dixime şûna wan. Yanî wextê pere tine be terî ber dezgekî ê zarok li malê yeqîn ku got du sale meywe nakeve mala min. Du sale min meywe nekiriya. Ya mesela firingî be, mesela salatalık be wana erzan in. Tu dikarî wa bikirî. Îmkana te belkî hebe kîlok du kîlo bikirî. Ama ê mal bê meywe nabe yanî. Mal bê zebze nabe. Mal bê zebeş bê petêx nabe. Guney doxî jiyê wa ye newsa. Ê însanê me feqîr in. Got îmkana we tune be vana bikire wê çi bikire? Yanî ew feqîrî tesîrê li ser we jî dike. Yanî tesîrî ser me dike. Yanî mesela duruma me jî mesela wextê mişterî par me kara me mesela 500 be. Ê îsal 150 ye 200 e mesela. Gere em îsal milyar û nîv fazlatir em qazanmîş bikin. Li gora par, hesabê par û ê îsal ne yek e yanî ya ayriyê de giş dibe yanî ya. Nabînî dengê me ket em xwe aciz jî dikin ji bo ya mişterî bînin ber dezgehê mişterî wextê nê tu nikarî yaqa mişterî bigirî. Berê me yanî 10 sal berê 5 sal berê me deyn da însanan. Ana em didin mişterî tê diçe û nema tê. Ê wextê me dibîne jî em deyn didin ê wan. Wextê me dibîne jî direvin. Ê ka tu tu ji wan re bêjî çi? Yeqîn. Sedemê vê feqîriyê ekonomiya ne baş kî ye? Ekonomî ye. Kî ye? Sedemê vê ekonomiya ne baş kî ye? Ser serê me kî ye? Yanî kî ser serê me kî vê Tirkiyeyê yönetmiş dike ew in yanî. Însanê ku ülka me yönetmiş dike ew e yanî başka wê kî bibe yanî. Tirkiye çi xerabiyê naçe baştiyê ha. Ji îro pê ve jî ne mimkun e. Yanî ji îro pê ve jî întihar olayî bim ji bo vê ekonomiyê mimkun yanî gere em bêjin normal e. Berê wextê însanek xwe ew dikir, belkî dibe jî haya me jê tune. Çimkî însan di mala xwe de aciz dibe, kulfetê xwe aciz dibe, ayrılmîş dibin, boşanmîş dibin. Yanî gelek kes dibê em nikarin wisa hatiye wê durumê em nikarin nanek jî bibin malê. Na nikarin baba. Însan nikare wextê nikare bibe aîla xwe birêne. Geçimsizlik nava malekî de dibe, şîdet olayî başlamiş dike di nava aîlê de. Nava aîle ortamî de. Ê berê aîle ortamî baş bû. Kulfet mesela zilam li mala xwe dirênd. Vêga însan li mala xwe nikarin birênin ne weke berê ne yanî. Berê me li mala xwe hayrî hayrî me eşya fazle dibire mala xwe vêga em nikarin birin. Rewşa aboriyê, ekonomî her ku diçe xerab dibe. Ova ez niha li rastî te hatim tu hatî pazarê. Gelo hûn dikarin tiştekî bikerin? Rewşa we aborî çawa ye? Wala aborî pir xerab e. Yanî em tên pazarê em vala derin vala vedigerin yanî em nikarin tişkî bikerin. Em zaten emeklî me, meaşê me 10 milyon pere didin ev têra me nake. Tu xwe dikarî bi wî meaşê îdare bikî? Ma ji ku dikar? Kirêk 15 milyar e meaşê me 10 milyar e. Kiriya xanîkî îro kemî 15 milyar e 20 milyarî tune li Amedê. Li vê derê 10 milyar e tu bisînî ka tê çawa vê hesabê xwe çêke hela çi qeytî din der dimînî. Yanî milet perîşan bûye. Ev perîşanî wê heta kengê dewam bike? Wala heya kengê ka em nizanin gerek em hinkî tepkî bidin ku ancax ku ev rejîm de giş bibe ka çawa bibe yanî çi qey dera ro bi ro xera dibe. Ro bi ro em dibên xwedî me bido. Peki di rojên dawî de di hefteyên dawî de ceyran hat zemkirin, sotemenî yaqit hat zemkirin, gelek tiştê mitbexê hatin zemkirin. Hûn viya çawa dibînin? Ê wela zem her roj em dibin. Zaten em êvarî radikevin serê sibehî em radibin ku zem e. Yanî daha me dev zema me bera dayî ye. Em li gorî perê berîka xwe em hereket dikin. Zaten êvarî û serê sibehî fiyat ne wek hev dûne. Zem her roj çêdibin. Yanî gel jî. Tepkî nake, tişkî nake, nikare. Li gorî te sedemê vê mesela krîza aborî çi ye? Sebebê krîza aborî em jî nizanin. Yanî hem îşsizlik heye hem jî dibê ekonomî yanî dinya ekonomîsî yanî xwedê giravî giş were. Te ger wexta li Ewropa dinêrî Ewropa ne were. Ev ev pirsgirêk wek qeysîlê tune di warê aboriyê de li Tirkiyeyê heye ev xizanî. Yanî ev pirsgirêka muxalefetê ye a îktîdarê ye? Muxalefet ê çi bike? Vane ya îktîdarê ye yanî îro kî îktîdar e pirsgirêk ya wan e. Pekî ne hewce ye ku îktîdar vî tiştî li ber çava bigire, van zema li ber çava bigire? Çawa ew jî qey. Rewşa xelkê li ber çavê xwe bigire? Ê muteqa ew jî dibînin ma ew jî nabînin tişna. Ew ji xwe rê wan meaşê wan zêde ye di ser re yaşamiş dibin ew ne xema di mesela dibê hayê zikê têr jî ê birçî tune ye. Hayê wan qey nabînin vî miletî nabînin halê vî gelî nabînin. Çend roj berê Serokkomar Erdogan digot hemû van zeman, van bihakirinan CHP dike, muxalefet dike. Ê belê ew çimkî muxalefet CHP îktîdar qey ku ew dike. Ma ew îktîdar ma ka wî çawa CHP bike? CHP kare bike. Kî îktîdar e ew îro berpirsyarê ekonomiyê yê, berpirsyarê her tiştî jî yanî ma. Îro Tirkiye 20 sal ew îdare dike. Ew birêxistin dide. Berpirsyar ew e yanî AKP îktîdarî ye. Xwe rewşa xelkê ne baş e, her ku diçe krîza aborî kûr dibe, em bêjin dijwar dibe. Lê aliyekî de jî îktîdar, hikûmet radibe. Erdogan, Serokkomar Erdogan dibêje hemû şaredariyên CHP'ê, belediyên CHP'ê zeman dike. Hûn vê nakokiyê çawa dibînin? Kî van zeman dike? Her kes vêya zane. Yanî belediye çima zamê bike kî? Îktîdar kî ye? Tamama îmkan distê îktîdarê de ye. Yanî îktîdar zama dike ma belediye wê feqîra çima zam bike kî? Ancak belediye ji xelkê xwe re ji însana re xizmetê bike. Zam giş îktîdar dike yanî. Peki wextê guhertina îktîdarê hatiye li gorî we? Derbas bûye. Yanî hatî derbas bûye. Yani heta îktîdar nêguhertin ne di hiqûqê de ne di ekonomiyê de yanî tiştek baş nabe. Dem Partî û CHP di van hefteyên dawî de bang li îktîdarê dikin ku hilbijartina pêşwext çêbe, erken seçim çêbe. Tu vîya çawa dibînî? Ez baş dibînim de feqet bangkirina wan ne yeterlî ye. Ancak xelk seçimê bixwaze kî seçim bê çêkirin. Çimkî mîletwekîlî ez te rast bibêjim yanî ê kîja partiyê bijî. Heta du salê xwe emeklîk daxasiya wan heye. Ma ji bo çi divê heta sal û nîvek din? Çima sal û nîvek din? Krîz milet şewitandî emeklî ka çi dan emekliya? Tu emeklî yî? Ez emeklî me. Tu çiqas pere distînî têra we dike? Ya têra kê dike? Dîsa en azinda ê me gedê me mezin bûne em du hem mane dîsa îdare dike feqet yekî du gedî wî hebe. Ya Pîreka min 25 sala xizmet dayî, distînê 10,000 e, ew jî kök maaşê wê jî hîn ne deh e. Yanî vê temûz zamî wê bibe deh û du sed, deh û sê sed. Ka sê hebkane her bi deh hezara loqanteyê nan bixwe. Yanî em niha li bazarê ne û poşet jî destê te ne. Heqeten hûn dikarin debara xwe, îdara xwe bikin? Ya kes nikare. Anka dîsî iyi kötü ê orta hal jî nema de iyi kötü dîsî ez dikim yanî iyi kötü ez. Tu dibêjî tu û maliyê xwe ne lewma hûn dikarin hûn her du lewma. Ê pekî kes malbateke ku kulfetê wê hebe û em bêjin sê çar zarok hebe û wekî din ê hebin. Toskî şêst heftê bawntî ye. Toskî sebiya geda ker mektebê sê du gedî wî hebe. Rê sed bawtî bidê me dike 6000. Eka de yekê emeklî kane 6000 a bidê gedê xwe. Dua bi gede. Wê çawa here rewşa wê? Wê rewşa we çi bijê were? Wê her ki her xerab bibe. Heta kî va îktîdara nere her ki her wê xerab bibe. Peki polîtîkayên şer li ser vê mesela aboriyê etkî, bandorê tesîrê dike nake? Ev çel sal e dike. Ne îro tenê yekî. Ma tu îro her kevir û û zinara bombardıman bike vana gişt ne pere ne. Ev li Sûrî wana. bi meaş xwedî dike. Wana giş ne pere ne. Ro tiştên bihakirin zemkirin heqîqeten hûn dikarin îdara xwe debara xwe. Em nikarin bikin. Em perîşan bûne. Em çiqas jî wer bikirijin em pir nikarin bistînin. Ama kîlokî berê du kîlo em sê kîlo dikirsin anaka kîlokî nîv kîlokî ma awa îdare dibe. Halê me ne baş e weleyî. Wê heta kîngê ev ne baş bûn halê ne baş bûnê here? Wele em jî nizanin. Em jî çawa dereç em ewa jî derin yanî. Ya andakî yekî destê xwe bavêkî ve me çarekî bibîne me ra. Yani durumê me ne baş e. Gorî te sedemê vê bihabûnê, paxalîbûnê çi ye? Kî ye? Wele bihabûyê zanê kî çer dike em nizanin kî zaten. Her tişt dest her destê kî ye. Em nizanin ke destê kî jî ye. Halê me tune. Halê me em bê umûd in. Em bê kes in, kesê Xwedê ye. Yek li me mîze nake. Feqîriya dinyayê wellahî bîlê em di binê qula xanî de ronî bimirin. Yek li me naye, derî li me venake. Derî a. Pişkî yardima me bû ew jî kesmîş bû. Kî kesmîş kiriye? Ê roja sêçim li alî ket kesmîş bû. Roja yardim kesmîş bû ha dihatinin ha. Em em nikarin kîlokî kîlokî meniye go kîloko goştê mirîçka çi ye em nikar bixwin. Nikar bixwin ha. Mêrik li erdê ye ez halê min tu dibînî ye feqîr in. Em pênc kulfet in. Dundirê malê de hemî pîrek in. Şixla me tune. Wellahî bîley tu me bibînî agirê me kezeba te dikeve. Ha. Em ka derdê xwe dikir. Sedemê vê feqîriyê kî ye? Kî vê feqîriyê dike? Sedemê vê feqîriyê kî ye? Kî dike? Kî dike? Kî zemê dike ew ew dike. Ew ê zemê dikin ew e. Yanî ê ku vê zamê û vê aboriyê li ser me zêde kiriye Erdogan e. Başka jî kes tune ye. Emeklî maaşekî dide 10 milyar. Weka ku weka ku ew ê dabê ke ama di seraya wî de her yekî du maaş û sê maaş distînin ji wî re hindik e ji me re pir e. Ew ê aborî çi be êdî? Ew heta kîngê wisa here hûn ê çawa îdara xwe bikin ji niha şûn? Îdare nabe. Îdare nabe, îdare zor e. Aka min çi kirî? Yanî hikûmet hikûmet bang li bang li îktîdarê dike divê were em erken seçimê bikin. Ev rast e li gorî? Rast e. Bira here ji serî. Bira êdî here bes e. Bes e diziyê kir û bes e me ew kir paşta xist. Bira here êdî bes e. Tu niha ez dibînim ku we tu ji bazarê tê, tu li bazarê yî û tu hin tişt dikerîne. Hûn dikarin tişta bikerin? Wellahî heta em dikirin zor e, pere tune, îdare dikin. Em bê berê me deh kîlo digirt îro em çar kîlo digirin. Me çar kîlo berê digirt em ana du kîlo digirin. Pere tune, îdare dikin ji xwe. Ê wê çawa ve halê we? Halê me rezîlatî be. Başka çi heye? Tu nizanî em rezîlatî derbas dikin. Ro bi ro rezîlatî ye. Pekî ew kesên ku li ser dewletê ne û bibêjin li ser hikûmetê ne vê rezîliya xelkê nabînin? Ew zane xema wî ne zengîn e çi xema wî feqîr e. Were mêrkê zengî çi xema wî feqîr e. Ne wilo ye? Ez e xwe zanim başka tişkî nizanim. Xwedê yardimçiyê feqîra bijî. Zengîn zengîn û feqîr jî çiqa dere ez nî çi dibe. Yanî tu dibê zengîn her ku çi zengîn dibe feqîr jî ji birçîna dimire. Birçîna dimire. Ev wele wisa ye. Ne wilo ye? Tu emeklî? Ez emeklî me. Çiqas de emeklî distî? 10 milyar. Pekî bi 10 milyar dikarî çi bikî mehekî dikarî çi bikî? Tişkî jî pê nayê. Heqê ew ê bazarê ye. Başka tişkî tune. Ana dayme axa du milyar daye. Ez du milyar pê çi bikim? Du milyar têm zebze ew ê digirim diqedîm. Yanî tu berîka tije tê û vala vedigerî. Tije tê û vala derim. Xwedê yardimçiyê feqîra be. Xwedê malê zengîna jî bide feqîra. He? Bira bibe eşît. Wala ez jî merivkî teqawît im yani emeklî. Yani bi tirkî em dibên emeklî. Em jî emeklî ne û îdara me jî nabe. Ez alî alî dinê jî ez dişuxilim jî dîsê îdare çê nabe. Vê rewşa tirkî jî baş xuya nake. Ne îro ne sibê ne du sib. Tuce çunkî ji ber başiyê tişkî ji ber başiyê nakin. Eger bo berbaşiyê tişkî bikirana me yê bigota ya em ê mehkî, du meha, pênc meha em ê îdare bikin, em ê xwe bavin rehetiyê. Berbaşiyê tişkî nakin. Ji ber wê hawî jî pir pêşiya me jî tişkî baş nexuyayî. Yanî tu dibêjî hêviya te ji aboriyê nemaye? Na, nemaye. Pekî wê çi bibe? Divê çi were kirin li Tirkiyê? Mesele çi ye? Mesele heta zengîna zengîn bikin, feqîra feqîr bikin, em nagên tişkî. Em ne sinifê zengîna de ne, em sinifê feqîra de ne. Ê em wexta me re sinifê feqîra de me re nagê tişkî. Li gorî rewşa Tirkiyê meriva li ekonomiya wê dinêre. Li gorî texmîna te êdî dema guhertina îktîdarê nehatiye? Zêde zêde derbas bûye heta yanî vê îktîdara degiş bibe îktîdarak nû jî bê eger ber bi aliyek em tirkî dibên hiqûq, edalet wexta neyê ser ziman ew jî ew ê eynî tişta bike. Yanî ew jî tişkî degiş nake. Hevkî edaletê û hiqûqê bîne ser ziman ber bi edaletê û hiqûqê bişuxulin wê çaxê ew ê Gelê jî li gorî însana pay bibe. Gîder jî. Wê tu divê wê hinekî rewş baş bibe. Wê çaxê wê rewş baş bibe. Ama wexta edalet tune be, hiqûq tune be, dixwaz bira wek baranê pere bibare, dîsê em nagên tişkî. Pekî wê çaxê meriva hinekî nikare girê bide vê jî. Yanî her ro operasyonên derveyê welat, dîs budçeya şer zêde ye. Ne giş giş baxlî hevdû ye. Te ji ber ekonomiyê pirsî, min ji ber ekonomiyê pirsî min got. Ê elbetekî wexta Tu perê xwe, xezîna xwe giş ser gula û çaxa û mazotê, benzînê bide, ê elbetekî ji bo xwarinê tişkî namîne. Yanî giş mesele duê derê de yî. Wexta me re bikole, mesele deri giş û ra. Yanî li Tirkiyeyê êdî divê ku pirsgirêka Kurd jî neyê çareserkirin, ev rewş krîz hinekî ji holê rabe. Ê tabî ew giş giş baxlî hev dûne. Giş bi hev re ne. Wexta tu perê xwe kanalîzeyî cîkî dinê bike û tu kanalîzeyî zengîna bike tabî ji feqîra re tişkî namîne. Hero uçax radibin derin li li Rojava dixin, derin li Iraqê dixin, kurmancê Iraqê dixin, li her derê dixin. Ê elbette kî ew ê ekonomî rast nebe. Tu çawa jî bikî rast nabe. Çareserî çi ye? Çareserî ev çik çêbibe, aştî çêbibe. Wê çaxê însan ew ê xweş xweşiya hevdû bibîne. Kurmanc û Tirk ew ê kêfa wan ji hevdû bê, bi hev re micadeleyê bikin ew ê pev re serkevin. Yanî ekonomiya anayîn ji xwînî ber pêş de tişte yanî qewk tine. Yanî Em wexta ku lê binêrin, yanî îro esnaf jî perîşan e, xelq jî perîşan e. Yanî tu keskî ji xwe ji halê xwe memnûn nine. Ew ê ku li ser me ne, ew serokwezîrê me, ew ê ku ekonomiya me ewk dike. Yanî hiçbî şekilde xêr û bereketa wan ji me re tine. Ro bi ro, ro bi ro daha jî ber pêş de diçe. Ew jî davêje ser muxalefetê, divê muxalefet hemî van zama dike. Ew davê ser wî, ew davê ser wî, tişkî awa tine. Ew ê ku lê dixe û didize û tişta dike, em dizanin kî ye. Ji ber wî carê em lê binêrin dibêjin yanî ekonomiya me awa ye bi vî şeklê ye awa ye û berbaş de diçe. Tişkî awa tine. Ro bi rojî bi qiyamey diçe, ro bi rojî xira dibe. Em piştê vî saetê em tişkî baş nabînin. Tu li vê derê karê telefonan dikî ez banim telefona dikirî û distînî û difiroşî. Yanî mesela li gorî par pêrar xelk eleqa xelkê ji bûyî telefona çawa ye dikarin werin bikirin? Na. Milet bîna berê nikare bigire. Çima bê jî êdî dibe alim guciyê miletê ketiye. Keskî nikare xwe êdî bide ber telefona. Heta dev jî berdî nikare êdî milet here xida yanî temel îhtiyaj malzemê xwe dayî bisîne. Û ji ber wî jî em binêrin yanî tişkî nebaşî ye. Û tiştê nebaşî ku em ber pêş de jî dibinin yanî xêr û bereketa vî tiştê jî nemaye. Ro bi ro jî ber nebaşiyê diçe. Yanî wanê ku li ser me ne ji xwe nî hero hero tişkî dibêjin de gorana wan tu lê binêrî. Her tişt xweş e, berpêş de, berxweş de diçe, tişkiya we tune ye. Û em vî qenaetê jî bînin, wanê ku li ser me ne, wanê ku ji me re xwedîtiyê dikin, wanê ku sözüm ona dibe ya, li ser me tiştê baş dikin, tişkiya we tune. Yanî malik li me rifa xira kirine, esnaf jî perîşan e, xelq jî perîşan e, keskî nikare tişkî ji xwe bigire. Li gorî te çareserî çi ye? Wê çawa ev mesele were helkirin? Yanî tiştê ku em ber çav de dibînin yanî çareseriya vî tiştê tune. Yanî em tişkî baş jî nabînin. Ro bi ro berxirabûniyê diçe. Yanî êlelebet ey cîkî de yê biteqede. Xwedê soniya me bi xêr bike. Te ana ji bazarê te petêxekî bi 60 70 lîrayî keriye. Rewşa we çawa ye hûn dikarin tişta bikerin? Na wele em nikarin. Na wele nikarim. Ez emeklî me 10 milyar 10,000 maaşê min e. Şeş Xwedê jê razî be xweyê xaniyê min dîsa vicdanlî ye. 6000 didim xweyê xaniyê xwe, 4000 jî ez îdara xwe dikim. Doğalgaza, elektrîk e, efendime söyleyeyim av e, gişê hemî heve çar. 4000 dimîne. Tu dikarî mehekî de bûyî çar hezarî îdare xwe? Ya baba birazê min Xwedê ewladê wî bihêle Xwedê derdê wî nîşan min neke. Ne ew bê ser nikarim îdare bikim zaten. Ew yardim jê min dibe. Kulfetê we çiqas e? Ez serê xwe tenê me. Serê xwe tenê yî? Tu bi serê xwe tenê yî nikarî bi meaşê xwe îdare xwe bikî? Serê xwe tenê me lê bikim. Lê wellahî billahî madem ki tu caniyê xwe ewil dikî yanî ew Sayın Recep Tayyip Erdogan bila dengê min bê te eger tu misilman bî se eger tu înanca te hebê se ez roja mahşerê ez dawetciyê îmana te me. Ez heqê xwe li te helal nakim. Ez heqê xwe li te helal nakim, ez heqê xwe li te helal nakim. Xwedê te serê me def bike biçe em ji te xilas bibî. Ha tu ne heyat nemaye min çi bêjî? Yanî berpirsyarê ekonomî hemû ew e, ew wisa dike. He? Ew e belkî kî heye? Baş e, 23 sal de ne destê wî de ye. Kî îdare dike? 25 sal e îdare dikim, tu îdare dikî. 25 sal ew ser serê min e. Ew min îdare dike. Kanî? Affedersin, çi emekliya kir? Çi anî serê we? Çi aniye serê îşçiyê ewadiyê rebena? Heyat nema yek. Tu yê qe tansiyona me te ewadî ve nikarim zêde xeber. Li gorî te çareserî çi ye çareserî? Çi? Çareserî çi ye wê çawa hel bibe ev mesele? Çareserî bila seçim bibe em biçî seçimê û wî dev bikî biçî. Tu karê çayfiroşiyê dikî, çayê difiroşî esnafan. Kes dikare çay vexwe yanî çay çiqas bûye? Me ana îş nabe yo kes esnaf miriyê nikarin çay jî bixwin. Na age mêvanê wî jî werin nikarin çaykê îkram bikina. Yanî heqeten esnaf pir perîşan e. Ekonomî diye tişkî nemaye. Peki wê heta kîngê wisa ev rewşa perîşaniyê here dewam bike? Wela heta viya serê me de be ewa ye. Ne nizanim. Xwedê çê bike. Em ji xwe me dev ji xwe em fikir min xwe dev jê berdayî û her kes mêjim çi me re durum heta tu bêjî perîşanî hema însanoğlu hîna pir rêwan Heyata xwe de memnûn e nizanim. Eva nakokiyeke li Tirkiyê helbet hinek dibên baş e hinek dibên ne baş e lê kesên ku dibên ne baş e pirtir in. Lê ez dixwazim pirseka dinê bikim. Pir pir e. Ez dixwazim pirseka dinê bikim. Mesela beriya niha bi salekî te çend çaya difirot rojê û tu îro mesela tu çend çaya difirot? Yanî bêjim çi yanî %30 %40 kêm bûye yanî. %30 30 40 kêm bûye. E sedî 30 40 kêm bûye yanî. Yanî esnaf îş nake kî ça bixwin. Yanî karê te ser esnafa dibe, esnaf jî îdî nikarin çayê îkram bikin. Nikarin wala îş ne werde îş nakin naxwin jî kî. Werde îş neke çawa yê bixwin. E tu jî wete pere qazanmiş nake tê çawa bikî. Ama me yem em nikarin da yemek bixwin ha. Wala bi tost most em îdare dikin. Yanî win firavîne nika her xwarinekî dilê xwe bixwin. Ya wala mimkün nine. Me me bîra kire yemekî jê kire rûnî kirin yemekî bixwin. Ya ekmek arasî ya toskî bi îdare dikin. Temaşevanên hêja em îro li Amedê bûn. Em li kuçe û kolanên bajêr geriyan û em li ser krîza aborî ango rewşa aboriya Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê axivîn. Em bi vî awayî digijin dawiya bernameya xwe vê heftiyê. Heta bernameyeka din ê her şad û bextewar bimînin bînerên hêja.